Êvar baş temaşevanên hêja. Li ser Pêkan TV em silavê xwe germ bi dil û can ji we re dişîninî. Îro em bi bernama Çand û Huner nîvane wenî. Pêş bername ez dixwazim çend gotina bêyim. Kurdên Anatolê Navîn li ku dijînin me bijînin çanda xwe em bên kultura xwe, zimanê xwe kevneşopîn an jî geleneke xwe bîr nakin. Ew hunermenê me îro li vir mînak e yanî em bên ji me re örnek e ew li Danimark hatiye dinê, li Danimark mezin bûye, li Danimark çûye mektebê, li Danimark bûye xwedan meslek, li Danimark jî xwedan kar e. Î bi zimanî xwe helbesta tu nivîsîne, î va helbestna jî dike kilam. Tiştekî pir xweş e. Ez pir memnûn bûm kî kêfxweş bûm kî wî em kirin nîvan. Spas ki te em kirin nîvan hemû Celîkan. Tu ji xêr hatî bernama me. Xêr silamat. Sera de em dixwazin te nas bikinî. Tu ji ku derê navî te hemû Celîkan e ew nave te Rastî an jî te bi xwe guherand. Em ê paşê jî dest bi strana û di navbera de jî pirsê me hebin, em ê ji ev pirs kinî. Tu yê çi ji bo vê? Kekê merhaba ez pir kêfxweş bûm ez teva bernameyê te bûm. Navê me hemû ye Cêlkan Cêlkan gundê me gundî ke ji têmî da bavê min zemankî hatin hîn hîn jî ew gundê hê min manê wê kir hemû Cêlkan paş navê paş navî min normalde Açî ye min kir Cêlkan ve hîn rehet wê yanî ez ver bîm Gundî min Cêlkan e, ez li vir 1979 hatime dunê. Malbata me wextê hatî vir şiva dima şiva ez hatime dunê. Hînga pelva ez li vir im. Hînga pelva jiyana min li vir derê. Pirska min din hebû, te got Cêlîkan navê gundê wê navê eşîretê ji ne Cêlîkê gundê Cêlîkî ji li vir hene ya ji bo wê em got yanê te ev Him navê gund Cêlîkan e, him jî eşîret Cêlîkî. Erê, wî yanî Cêlîkan him eşîret e, der dera Cêlîkan him gundê xwe jî hene, yanî Anatolî Navîn. Him jî yanî navê gund jî kirine Cêlîkan, yê Kurdî wenge, Kurmancî wenge. Tabî Tirkî jî navê xê hene. Em weng nas dikin. Pir xweş e. Hemû kurmancike te pir xweş e zelal heye. Yan em ê îro bi devokê Kurd Anatolê Navîn bend dikinî. Pir xweş e. Te li vir jî xwe pir pêş de kirî ji bo zimêna ji bo wê pir pir kêfxweş bûm. Tengê dixwazim vê ji te pirs kim. Te çend salê te dest bi muzîkê û strana û helbestan tiştî veng kir huneriyek em bînin te çi wext çiqas wext bû? Wala va meraqa ta çûkû dest pê kir. Him videre me mînak eğitima müzikê heyna, him jî saz wê çaxê bi me pir kêfxweş dihat, me me hewîsi li sêz dikir, par bilûr bû. Yani 35 salan ez jî nav müzikê de me, ji müzikê jî pir hez dikim. Yani müzik ne wî jî yê nabe. Yani Heta no jî bi muzîkê digo bê hewnî min tê. Yani manê ve yani işte de yani hewêske yê çû yê hîn jî tarîx. Hala işte kirî berdewam ke jî ez dixwazim tembûrvanê me jî nas bikim navê wî Hesret e. Nefes e. Nefes e bibare min. Nefes tu dikarî teng xeb naskirin bidî? Walla ez xwe nas kirim bidim de kurmancî min tengê. Ez gotî baş e. Baş e. Ez ez bixe ez jî stranek dibêjim e. Feqet ez jî stîle min Tirkî. Kilame min strana min jî hene jî YouTube de qenelê min hene. Ji te re ser serkeftin. Tabii ki tu jî hîn ser hîn bibî. Ez bêm jî xwarziyê min e jî. Xwarziyê hemû ye. Kurê xwişkê te em jî. Lakê xwangê min. Lakê xwangê te. Li vi dare em ê işte ew jî muzîkê heye ew dike bîra min em ê li vi dare işte zemanî xwe di vê stûdyoyê de duyînî. Çiqas xweş, çiqas xweş. Em hînê ber bikinî di destpêkê de ez dixwazim tu ji me re Stranka xwe tebxe çêkirî ji temaşevana me re bê. Nefes jî wek alikariyê xwe bike, alikariyê me bikin bibin bi sês. Kerem kin. Ya bibe. Dengê xwe çû biborin. Eskilî. Tamam ki bide. Dengê gîtarê dêskê. Baş e ew zaten hunermendiyê îlo tê de bibin müzik enstrümana jî tenor xe hene wek min eyar pê denê. Eyar vêskê gîtar li destê me deste me lê ket. Monê ve tengez. Dibin Çanakkale, Çanakkale, Çanakkale. Serê me jî ketiyayê vî belê, vî belê. Dengî ji dûrê tê yê lê lê, newazane dengê selê, dengê selê. Me tê şûna vê xundikelê, xundikelê, xundikelê. Me tê ez a îşê xwe bikim mîna berê, mîna berê. Me tê ez a çirî xwe bixim li vî derê, li vî derê. Wextî gotin xwediyê malê te li ku derê, li ku derê, li ku derê. Ez a bîm bavê komê min î li eskerê, li eskerê, li eskerê. Dibîm rabe, baba rabe, babim rabe. Babam negotu Çanakkale ji me re nabe, ji me re nabe. Lala tu heta nê kuştinê baş hero, teba nabe, teba nabe, teba nabe. Ey ke ma tê ma xudanî komê dijmina jî nemire, pir xerabe, pir xerabe, pir xerabe. Dibîm me tê qurban me tê lêlê me tê lêlê me tê me tê kansera bi salê lê derketê lê derketê. Te çelê zemeriyê ez derxistim nav kulfetê ji nav kulfetê ji nav kulfetê. Hawar cîrana şewtiya ma mîna pelkî xetê pelkî xetê pelkî xetê. Sewt xweş be ya hem wextê ke guda ser vê jî yanî ji aliyê müzîkê jî min xwest ke ez va şorna bihîzim va şora xweş te lev bînan ew ke vê heye kem bînî hikayeke vê Çîroka heye wê. çîroka vê heye. Yani va şorana min ji xangê xwe înan min xangê min ê mezin wê got işte hemû stran klamka min ê heye tu çikê xeser bê. Yani wê ji mezina heynan tu ne bixe çêkir. Wê ji mezina heynan du va yani va hekiyata ta zemanî berê wextok însanê me diçû herbê Çanakkale şerî Çanakkale işte wextok diçûn wê derê qala hekiyat kê eynî ji hene cêlikî vanê qipingaran e vanê kê em duyînî tabî merlixê me hê nêzikê me ne zêde va mînak bûkê tengî ser metê dibê ser xe dibê rasta bînî metê duwê kî nav şînê şînê de duwê kilamê xe de duwê duwê bûkê yani mînak hem hîn te çir bikinî ez leblem vana du bira bûne. Hurdu jî lakê metê bine. Wana hurdu jî çûne şehîd mane ketine. Matê kilamî xwe di wer dibê bûk jî vê care çaxte duyk metê ez ku ve herim. Yani yani wextê gotinî va koma yani va komayê ez hîn herme ku na normalde yani kulturê me de wextêk qek neye bîn tî tîte te bike ew jî mînak qerentîke yani tu herî ku hîn tu mînak namûsa me yî. Yani mesele hînî kûr e. Yani metê ji te ez ê disa jî şê xwe bikim ez ê disa jî bêm kî ji te xwedane komî minî çûye eskerê Yani ma ez çir be bimêm yani. Ser poşî işte du me me vone zaten qite poşî ji min xela vunîn wanek işte tengî ji mînak min berhevkarî min bixe kir yani. Xekir ê tu te ewk 20 te çêrok 20 ta ser wê çekir hemû tişkî din balkêm kişand. Ez jî dizanim tê bîra min wextêk jina li şîna kilam li ser hev digotin carna jî min ê kevr diavtin hev. Yani nek bi xerawî. Şor diavtin hev kî ji hundir de çi heye xerse tînan ziman. Yani tu vê wextê de tînan ziman. Min ê di vir de jî vana hurdîyo li hember hev va gotina gotine. Tabi versiyona perspektîfe me te vir tene na min dakê xwe pirs kir. Ew jî tu yar min ya me te jî me jî ser bûkî xwe distirê ya jî ser lokî xwe distirê. Ya min perspektîfe heynî ya hîn tabî dewlemend be hîn zengîn be em hîn fam bikinî problem çi ye. Belkî bibe jî hemû belkî em berev kin jî. Belkî jî yani. Kendînê Xweda rehmet rehma xwe bi wa hurt pismam û kendînê birayê hev bûne pismam me ew bûne te got. Xweda rehma xwe bi wan de. Erê birayê hev bûne gotinêk yani min ez min bîstiye. Hemû min pir tişt tabê bîna ew kê me got em bipirsinî. Tu dizanî niha li Li ser kurmanca asîmîlasyoneke pirê qelîr qirêje heye. Di vê derê de rolê kulturê çi ye yanî taybetî jî em bên özellikle jî kilama rolê xwe çi ye tu bi kijan çav li vê bimestikî? Yani ez veng mestikme va kilamê me hîro tune biyona ez dûmê kulturê me wenda biyo pir car jî asîmîle bibiyonî. Kilamê me tengê Mîna ku nasnamê me em kînî giştike tim her carkê her salkê her jenerasyonke ji me re tîne şükür yanî va him sosyal medyê bûne him işte televizyon bûne kijan medya bûye ya jî na verê hev de wextê me re parve dike va tişkî pir muhîm e boy min boy mîletî me jî zimanî me jî Îşale va veng dewam ke muzîk jî tesîrê xwe pir e. Ez monê we tengê jî muzîkê ke ez çê dikim belkî tu wê jî pirs kî. Mînak va ko ser wê jî ev bû. Muzîkê ke ez niha çê dikim ez dixwazim ma generasyona niha kurkê me jî tengê tesîr bin ma ba bîn kî ji muzîkê modern jî çê dibe ya jî muzîkê klasîk muzîk tarzê de jî çê dibe. Ma jê hez bikin zimanî me xweş e zimanî me kurmancî Ya Kurdî ji muzîkê re ji muzîkê pir lê tê yani em çim bîn erê. Manê wê helbest jî lê tê. Helbest lê tê ne mesela min çend caran min got ez çikî ez rokê bi Danîmarkî jî tişkî bixwînim qesî kurmancî ew jî tabî va fikra min e belkî ya Danîmarkî jî bîn ya lê ware. Ez wê pir xetê bi xetê de nayînim ez bîm kî Danîmarkî bîm. Hemû pirsikim biçûk heye. Tu feqet xweş bê tu zanî tu mamoste yî. Tu mamoste kem bibinî tu teng jî him mamoste him jî mamostekî ji li ser psîkolojî te te kar kiriye. Weng ne tiştek weng heye. Ha mamostekî modern e yani ez hîm vê re duyana koordînatore problemek kuriko. Yani ki mektebê ez dişuxlim li wê derê ez jî işte gorî melîma em ê plan dikinî em dibînî kijan kijan kurkî re denkinî kes probleme xê hene. Gorî wê ez jî li wê derê şûnê me veng mînak xonîne me veng bi cama hêne em ê du du dinî ew nefs probleme xwe duyne. Piranî ew car car jî ez dikevime nav sinifa ez işte çi duyînime observation vêre duyne çi duyînime ez wana duyme kî ha va va vana va çima rind nare va dersê te çima rind tere ya jî va laka va keçika çima ya hîn rind xe Çavgirtikê lê meskî. Tabii ez yani rolî min li mektebe pir e yani. Vêre duyne hem rehber hem. Koordînator. Serkeftin dev ji dengê te xweş. Ez dixwazim straneke din tu bî a duyemîn nizam kijan e. Ez hîn min kilam negotiye ez dixwazim çeke. Çingî gîtar tengî ew xwe çû dengê xwe tengî. Tamam. Was bir freestyle. Werkî dadim xwe biberdim Mêlê xwe biçîk û hestir kadim Bayê sarî vîze vîze bixe bixe navî te heldim Şeve derim şeve derim Rolî ve qelbî ez ê warim Tirs û xofa te nizanim Ez ê bi şorka te gidarim Way li min li min li min Way li min li min li min Way li min li min li min Way li min lê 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 Zeraqê li dere ê bitîne Çava bigire keserê bikişîne Serheyne mîna hespî vejî Xwe bi dar û deşta biqelbîne Şeve derim, şeve derim Rolî vê qelbî ez ê warim Tirs û xofa xwe nizanim Ez ê bi şorka te gidarim Way li min, li min, li min Way li min, li min, li min Way li min, li min, li min Way li min ê, way li min ê, way. Li nav bajara, li nav guleta, li daristana, li bin qata, xaskak tu jî bi mirabata te ez kirim çêroka nav hekata. Şeve derim, şeve derim, rolî ve qelbî ez ê warim. Tirs û xofa xwe nizanim Ez ê bi şorka te gidarim. Brûskê bi şefqe ewra li hev keve Tu yê xwe me li her de nakeve Ez bi narim ez berdûşim Qena rokê çavî te li min keve Şeve derim şeve derim Rolî ve qelbî ez ê warim Tirs û xofa qe nizanim Ez ê bi şorka te gidarim Way li min li min li min Way li min li min li min Way li min li min li min Sewt xweş be ya. Hemû va kilama dila ye. Kilama dila ye erê. Min wextê ku da ser. Te çêkirî wextê te çêkirî tu helbest çêkirî tu ney li virî tu li gundî. Ne. Weng ne tu min weng wat. Ma weng war. Yani te wextê çêkir tu kujan hêzî çêkir. Wala Çi te de hebû. Wala şevedarim işte yani me zatin paş hîn pêş vê bernameyê ji me tengî sohbet kir ne wextê me mere beste çêke nizanî beste kî warne yani heqeten ji me nizanî kî beste nivî şeve saet du sî radî min dî wala min dî paş du du ez min kirko rast me çim dendik me yani laqam ki poşî lê te tu heytinî dinivîsînî telefone a gat digarî çap rast pêşi paşi yani tu meskî çişkî din heytinê Tirkiye de jî va muzika enteresan min got carak min di Hicazê de kilam negotina melodî çê nekiriye. Dilê min teng ji wan xwest aslında ew jî birazîkî min bû sebeb got tu Hicazê de bê çima Hicazê de nayê yani. Wala me got vê cara sewî bi me Hicazê got ê xweş jî nizam. Na waxan pir xweş bû gotin jî pir xweş bûn. Te got nivîşa vê tê bîra min tu radyoyê tu ew kêmasiyê tu tu nivîsînî. Çi merî nizanê merî nizanê kînga îlham ware îsên yani tê lexama tu tu şora top dikî top dikî tu dê pe va va li vir hat va li vir hat hêlkê de jî tu kompozisyonê mês dikî eceba vana gî li hev digerine mesaj kê didine ya jî tengê jî li hev natine yani ew qala tişkî din dike yani ew kompozisyonê jî tengê nîwanê qolê zatin parçek çe dön jî şev kire çe nane yani min zaten berî ji te re behs kirû min qal kirû min got mînak çing dergûşêkê nehema da zikî dakê da çê dibe ew jî tişkî veng e ez dûm Ancak tu wextê de were Were meydanê. meydanê. Hemû Kulamatê sifta jî tiştik bîne bîra min. Niha em giştik yani di mala min giştika de şîne yê Xwedê rehma xwe li ser giştika de jî di şînê de wan min hîs kir ku wextêk şîn tu in tey pir gudaye ser. Yani tu teva mezina gir bûyî carna jî va gotinek tu te helbest nivîsandî. Teqez ji mezina me jî ew xwest yani wan ji qet tiştek te re alikarî kirin yani tu min yardım kirin tiştê ku weng jî ji te re bû. Yani zaten ez çûkû pelva yani bavkî min î tabî gorî sala ji min pir pir meztir bû ez yê çûk bûm. Manê wê bavkî min cimata xwe pir bû cîranê xwe pir bûn sohbete xwe hebûn şorê berê hîn dikevine gukî min heta min ez Ez ne bi çavê hîro ez biçiya me disa çûkbûnê xe min e min e ez e rabiyim min e qelemkî heynand min e gî binivîsand yani yek moynî jî gikî min da mane tenge yani nîvî nîvçe tişkî weng yani tabî kî yani kulturkê weng da mezin bûyî tesîrê xwe doyê şîn jî tesîrê doyên wextê kî hen kilama doyên strana doyên anû jî dikevine gikî îsên va tişkî yani nî yani derkê diwatiyê. Tabi heval jî hene wana jî me bi tev ev mînak va proje yani hîn zêde kir yani bo yoxzê zimên de yoxzê işte kulturê de me got me derket ji ma piyasa de tişkî ma mîna berê tim xezal delal işte çavreş işte dilem te de yani vana yedin me de jî wisa yani va tengê jî tişkî zengîn e yani Şor mesela em bînî kî zeraqê li dere yê bitîne heta na kî duzanê kî zeraq çi pir belkî hem bizaniye berê yê dakê min tu nizanî ya zeraq işte zeraq ye ew ka tîna rê wextê veng rê tîne ya naberê işte dûr de ya jî naberê teqê de ki tişkî zer tê ji zor ji rû ji rû çiqas xweş hem zê yani wek vokela zê zer Te got zara xayne. Zara xare. Min ji va ecer bîst yani li davî li davokê me tu yên tirêj tîrêjên ro yani ro tîne jî zarok ji min ecer bîst ew ji pir tiştekî xweş e. Ez dixwazim kulamke din ji te heynim em paşê jî pirs kirine pirsine min hene ji te pir dixwazim wana bipirsim. Ji me re yeke din dibê kereme xe. Bo strana min lêlevendê zaten me bi vê sêrê de wextek ez min tişt parve kirî sosyal medyê de me bi lêlevendê xelas kir de. Pir cara jî hîn va lêlevendayê bîr nayê. Teyîn dest pê nekirî. Mana leven delevende çi ye? Wala mana levende işte levende mina mina levan virdin mina gula çiçeka yani şekre yani gula şekran bîn levende. Çi qas xweş. Yani ser jina ez bawer bikim ne ser evîne ye. Havolik yazmış kirî Ayhan Doğan wî minak ser keçik û çûk. Keçik û çûk. Le dê ya işte wextêk divê li levende levende sond xwariye me bi vê sonde malî dune te hîlkê keve nadim te bi telak nadim telak pûrî rindê. Paşê dê didane hûre hewe sedefê ne. Yani yê biçûk e yani wê qeskî şîrin e. Yani normalde işte le me qal kir ya kilamê dilayê hene kilamê pir tişta yani pir jî hêvîna hene. Wextê axzê yani kurka axzê tişkî din tengî kêmasiyê me belkî hîn pir jî hene em ê pir nîn ser zimîn em ê çê nakin. Va va jî çi xweşê min bi melodiyê min va me tevav tişkî çêkiriye. Ez xweş. Ez xweş. Li levende, li levende, sonxwarî me bi vê sonde malî dune dîlkê keve nadim telak porî rinde. Didane hûr hewa sedefê xûrê fîncana li ser refê leve sur suretî spî hewa henarê li ser berfê. Li levende, li levende, sonxwarî me bi vê sonde malî dune dîlkê keve nadim telak porî rinde. Li levende, li levende, sonxwarî me bi vê sonde malî dune dîlkê keve nadim telak porî rinde. Sîvka sure li telakî destî te norek balîkî porî şitil miskeke jî şekî jî ra bi gulukî. Li levende, li levende, sonxwarî me bi vê sonde malî dune dîlkê keve nadim telak porî rinde. Li levende, li levende, sonxwarî me bi vê sonde malî dune dîlkê keve nadim telak porî rinde. Mala we ava. Hemû le ez dixwazim tiştekî tu li vir bînim ziman ew temaşevanên me kerema xe televizyonî me li ser YouTubeê bibin abone parkin û like yani Tirkî tu beğen. Em pir dixwazin ki çand û zimanê me, stranê me, hunermendê me hêja bînin ser Pêkan TV. Ji bo wê jî em pir dixwazin ki hûn televizyona me carek din dubare dikim parkin bibin abone. Ez vê ji te pirs dikim tu çiqas çend enstrumana lê dixî çiqas ne yanî tabî çiqas saz kerdine çend enstrumana tu lê dixî qesî Wala niha enstrüman tabi pir tişt e yani darbe meskî mîna dola tişte veng jî tiştê şexta enstrüman pir tişt in. Tabi enstrümanta popüler tu mestkî tabi ez raqeme tam nizame yek veng ez dest min da klarneta, saksofona, işte gitara, violina, celloye mezine violine, bas gitara işte vengî din. Duduka çi wate bîrê tevek din yanî sazê ew bi sêz dest pê kir. Sêz dest pê kir û gîtarê jî te xwest pêş te bewî. Yani me bi sêz wexta wê carê me me wê dönemê me me sêz dest pê kirîn û hîlke da û qulka veng gîtara qursê gîtara bide yek veng jî me dî me got ew me gîtar jî enteresan da em çima gîtara nêvîsîn me hîlke de gîtara jî keleke de dibir yani me şeş sal saz lê xist ji şiva jî ez yê din wisa bûm tengî dengî sêz min got çike ez tengî jî Tiştê din re biqerşe. Tiştê re te pir xweş e. Yani va enstrumana lêxistina xwe hunereka pirê mezin e pir xweş e. Tabi cello enstrümankî giran e jî. Yani wek bas jî ez dizanim yani lêxistina wî jî xwar e. Le belê minê te cîvanê xwe da yani ji Zarok bûnê xeşin da te wexta xwe gê doyê huneriyê yani viqas enstrüman qasîk tu lê dixî te qala dudukê kir yani em tirkî tu bin ya ji kurdî tu bin ney ew jî enstrüman ka bixware yani ney ez dizanim hukurnê xwe jê bixware lêxistinê xwe jê bixware te pir pêş te kiriye. Vana jî yani tiştekî vê qarbûnê vê an jî texelî pir gire da ew çawa bû kerema xwe vê jî vê? Ya tabî ew jî yani mîna gî prosesek e yani pêşiyê de mey bû me tengê hewsê wê dikir bilûr bû ê tabî em wê çaxê niye dest me de tiştî profesyonel tuna me pê jî nedizanî her zaman derbas bû tu mestikî işte sosyal medya mestikî işte youtube mestikî Qasete berê te gudidî ser wana. Yani tabî bi zehmet in her instrumentî gorî xwe zehmetî xwe pir ez nayêm ki ez her instrumentikê de 100% profesyonel im. Gorê ki ez qesîk dikarim jî ez di studî xwe de wana giyo qeydkirine didime. Derî ki ez pê nizanim jî ser du şixul me. Yani tengî jî veng dibêyin. Pir xweş e. Di vê naberê de ez pir dixwazim ku tu kilam ke aliyê me yê bi nas. Tu dikarî ji me re bi me yê lêxî. Erê yani aslında hîn zêde nas nebîye qeydî xey tengî tu dizanî kî axzê me yani şîrî me wê re ne ji min şîrî me sosyal medya de min TikToka de parve kirû min nav kirû şîrî me şorexe jî hene Hîn nasîb nabe em wê şîrî simê dere meydana xîn. Hînê cara yekemîn e em bernameyê de tînî ziman. Em wer bîn cara yekemîn e zindiyê de zindiyê de. Wek din yê yê lê ketî min tengê. Çi xas xweş. Husê te got çi simê? Şîrî simê. Şîrî simê ew bilûrwan bû an jî kilamek li ser wî gotine? Kilam ez bawer bi xwengê xwe ser ser wî gotiye. Ser şîrî simê gotiye. Maqamê wê. Maqamê. Qeyde qeyde tabii qeyde belkî qeyde hîn yani historik be hîn zamanî bere be tabii jinke ew qeyde gotiye. Erê. Ew qeyde jî pir çi xweşê min. Bi dudukê de jî xerin dimêrnê. Yekem gup ser dinê. Bay tengî ak be ê tengî jav be tengî tengî sormo dostî. Çav tu xweş be hemû dawiste yani bu qas xweş lê ket em pir li ser kendûn kezewa me ket tu yeke din lêxe. Yeke din jî lêxim zaten dudukî we qeydê me berê yani şînê me rind tîne ser yani veng wê tam wê qopî heytinê yani instrumentkî din de belkî viqe jî xeyrin îfade nake. Yani binê dengî nê. Hîn jî dengî însana yani. Yani hîn jî dengî jine berê şîne. Yani mîrî xe bide axtik lê dixe ew tê bîrîsîn. Loma van tu kezewê me ve. Erê. Yani em zaten şîna ew yani şîn kültürê me erê min tengî va eleştiriyor jî pir bîstim ya tim tim şînin erê ama şîn jî şîn jî vî kültürê me heta vira ûnandina va kültürê me ûnandina. Qîmete hezkirine yani va jî pirê însanî. Yanî bîr jî nane lê çing miriyê sêne bîr nane qeydê şînê jî bîr nane şorê bîrê jî şînê jî bîr nane heta va çaxane têne. Me bîr nan hemo me bîr nan. Bîr jî nan inşallah. Kerem ke yeke du bê ya pir xweş bû. Nefesa te xweş bûye. Ez dizanim kî temaşewanan me jî bi vê reklam gotin. Bu qeskî xweş bû. Ez vê ji te bipirsim hemo me behsa enstrumana kir di zimanî muzîkê de gotinek heye pê re dibêjin harmonî. Erê. Harmonî çi ye? Tu kijan enstrûman de pir e ya jî harmonî wextê tu dibê ku ez Kilameka bi harmonî yanî kilama muzîkê wê bi harmonî lêxim çi werê bîra me? Ya harmonî çi ye? Bi siftê em bê qat kinî. Harmonî yanî ka wextê ki du deng kelekê hebûn ya jî sê deng kelekê hebûn wê dina yani wê deqê her du jî her sê jî lê dikevine ore wer dina harmonî. Ama deng Mîna kaxizê me jî deng oktavê me hene erê em ê ya hêdî hêdî yaş yaş mîna muzîkê me de em ê harmonî dikinî erê rast e. Hîn kulturê me hîn neketî wê wê dönemê em bînî kî harmoniya xwe hîn zêde bikin lê zêde bikin. Tek deng bûyî ki dengê bi tenê çû jî ew tek e yani ew nî harmonî ye em weng bînî. Erê. Yani yekbûn ne baş e. Yekbûn ne baş e. Yek me zaten ber stûdyo ji me teng qal kir. Sohbetê xweş bû jî. Ya zaten ez tengî ji vê ewkê donim gorî tarîhê dîrokî Ewropayê li em çi mes dikînî işte zanabûnî işte Renesans hat çavê însana ji hev bûn gotin yani em bi tek bi yekî tenê bi qiralkî bi paşekî bi axekî nerm em gî binî yek em bi deng işte demokrasî demokrasî mîna harmonîkê yani dengî gişt ke cikê re heyînî bi hev re heyînî yani kultur kulturê me gorî mesela Ewropayê wê axê de hîn hîn hînû deng tengî jî gelişmişti. Yani kültürê me em na pir denga ser ser denkî ki ternî ser sazekî ki denkî ternî hîn hîn hê tabii ya modern çê dikin jî derdikevin. Yani ez vê tengî venga dikim işte tek zimane tek millete işte tek devlete wîlete işte gî tiştî be tek tek terê. Ya Ewropa jî ne yani işte dönekî yani harmoniyê me pirin, demokrasî pir e, yani mîlat pir e, işte hevro, sosyal her tişkî ew kî yani wê perspektîfe weng dûnime ki bi ki va harmonîna gî bûnî va işte demokrasiya va em me gî qerar dayî xerê hîn xweş tê. İşte harmonî jî banê wê destekê hev didin ez. Yê rastî ji weng e. Wextê muzîkê de jî destek hev didin. Ez bawerim hêlê sosyala de jî tengê destek hev didin. Hêlê wîlata de jî yani em bênî em tişkî çêkin yani başarmışkin falan. Pêş te be. Hemû tu kembînî Kilama me ya Kurdê Anatolê Navîn pir in yani e berevkirî jî hene hîn berev ji dune tabekî kulturka pirê kevn e pirê xweş e jî te got harmonîk niha li welat jî kilama me pir bi enstrumana vanek tu duyî harmonîk kam bi tirkî tu bînî batı enstrümanlar ya jî bi formeke batî jî dibê niha Opera ji duyane yani Kurdi opera ji duye zimanê Kurdî zata ji gişt kara xwe ji te ji gavê te bîna ziman. Kurdên Anatolya Navîn jî tu di wê de jî di vê duyînî yani di çanda me de em dibîn kultura me de di kulama me de jî me re şi dike vana jî dunyavî ke bin evrensel an jî universal bikinî. Ew tu ji bo vê jî dixwazî tiştekî bê? Yani ez vê re dest pê bikim gava dîn te mîra xwe day Farsî xwe Akapela xwend ser xweşiyê lê Levendê. Akapela bi du dengê farklı xwend. Yani aynı frekans ton nav akapela dengê dudiyo ya jî te bî kvatet kvit ta çin gotiye tabi gorî ya müzikê dizanin. Vana ki kelekê hev bûnî harmonî di wir de dest pê dike. Zaten me harmonî hem bi gîtarê harmonî lê dikeve. Harmonî vengê yani oxzî pir dengo do. Tabii ki ez duyum. Ew ki Anatolian navîn Kurdê ba kültürê me de jî ya ba Kurda jî yani zaten Kala me gelerî tabii vana tu bin. Vana giyo em çaxa yani em bi zemîna klasîk müzîkê çêkinî hîn jî xweş be hîn jî destek bide ya çêdikin jî hena yani işte mezin hena ez gulê ama kêm in gorî mesela ez bêm Îranê Îranî mês dikim kültürê wan ê müzîkê axzî harmoniyê de hîn pêşiyê de yê. Tabii em Qedexe sertine yani wek yasax sertine. Yasax sertine teng jî ev problemê me ye. Teng tabii yani wîlat nebûyî merê her çikî wê çaxê ye bîn ser omzê te dimê. Yani bi omzikê te dişixliyê. Rast e. Te wî gotin ku te got wilat Tu xwest bê welat an jî ew devokekî cuda ye te ew. Na mesela bavkî min digot yulet. Yulet yani welat. Aynı welat e. Erê. Tabii devokê me em dîn yulet. Çi xweş. Bi Kurdistanî wanê ji dine welat. Welat. Yani ew jî dewlemend ew jî hîn yani tişk. Yani mezina me jî car carna digotin welatî jêr welat ew gotine jî hene. Ez hûn ji te straneke din Kerema xwe ke em bixwazinî ji wê şinda jî ez pir dixwazim tu bi çelo jî ji me re kilamka me bî. Tu hûnî yeke normal ke em bênî ek te bi xwe çêkirine ew jî ne? Zaten heta na min yek gotinî min gih bi xwe çêkirin. Çêkirin vay jî hatê. Yani ji xêr bertî bertî zaten kilam Erê ew me enstrüman ser. Pastoranek ez bêm jî tengî bibore min min dest pê nekir hemû zêde. Pirska te hê bawer. Pirska min hebû. Hevalekî ji me re nivîsandiye Semî Saraç ke ez dixwazim peyam wî bixwînim ke em bi wê re dest pê kinî. Tu bê İç Anadolu Kürtlerinin müziği bozlaka dengbêjin kesiştiği, bağlamayla kimliğin konuştuğu bir hafızadır. Ne tamamen Anadolu türküsü ne de klasik Kürt ezgisi. Arada kalmış değil. Tam aksine iki kültürün derin bir sentezi, sessiz ama güçlü bir anlatım. Göç, gurbet ve kimlik. Pir xweş gotî. Pir xweş gotî. Spas ji bo Semîh Saraç. Spas. Yani ez dikir hîn dest bi vê kilamê nekim ma. Ya min qal berê bernameyê xwe vengê TikTokê de ji min qal mînor majore kir. Nava stranêk ez nav dibîm ser meqamî majore. Ew jî nî tişkî tîpîk e yani nav me de. Min xwest ma tengî tamika veng jî hêwe nav şorê me de. Pir xweş. Gul sosine dor çiyana meş û moze ser civyana keske sur li ezmane çavên min li duwê mane Gul sosine dor çiyana meş û moze ser civyana keske sur li ezmane çavên min li duwê mane Ay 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 Karî ji bena dev bikene bare sal dew nehene îro mala me nîvane lova rast e nexemne karî ji bena dev bikene bare sal dew nehene îro mala me nîvane lova rast e nexemne Lawik meşî ewr gurmijî kal şengijî pîr hûnijî lê lê here xepêgîne şîrê biroşê ser ra rijî pişt qerimî heniyê xwedayê çem çiniyê qeracî mayê lê lê wanê ji pîstan nayê zik têr kir zewa çimayê. Dest xweş be. Temeşwanên hêjan we pir peyam şandin bi rastî monîtorê me li rastî me dawîstiyê carna em dixwînin carna naxwînin gelek spas ji bo ew mesajê ku ji me re şandinî em giştke car cara naxwînin le bela ew tên ser ekranê. Carek din ez dubare dikim kerema xwe televîzyonê me li ser YouTube belav kin jê hez bikin yani beyen û bibin abone abone. Niha jî hemû em dixwazin tu ji me re bi çelo jî yek du zirava an jî du kilama bî ew jî tiştekî cuda çelo Gire jî tu vir hal ez bawer bikim. Erê çêloyê tengê mezin e enstrümantekî hînî. Va vê re dêne va ji malbatê ewkê viyolînê malbatê kemanê. Ha ji wê malbatê. Tabî wexta ku çêlo çêk yanî em bînî keşf kirinî sifte sifte çêlo çêbû. Belê. Paşê keman konturbas da tiştê din çêbû bi ser çêlo yani çêlo yê rasta yê orijinal kemana xê yani ya sifte em me bîn ser vê çêkirin keman. Spas ji bo Ez ki ayora bes. Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Koma malê kumê min ra birtî xema dilî xera dilkî xegirt wexta pîrokê dest min girtî bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Ava bîra germa kalî Ava bîra germa kalî Li ser peya bû Hezret Alî Ez çûm dest ningê wî kalî Got dilê me ma dinê alî Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Dest xweş be yanê nama hûn jî zanî kê kilamê me Kurdan Anatolê Navîn bi opera ji warin gotine. Hep enstrümanka min e cello guran jî warin gotine. Hema ez dixwazim tiştekî din ji te pirs kim. Niha Tesîra muzîkek na tu ji wan re mînak kî yan ew xortên niha zarokên niha eger kem bibin mezin tu bin yan tu ji wan re örneke mezin î tu zata yekî yek jî bi wan re ev tu wînî li mektebe wenî ne? Tesîra enstrumana an jî kem bînî ew muzîkê li ser zimanî me Çi ye bi taybetî jî li ser kurka yanî tesîra xwe ser kurka çi ye? Merî kurkê vê ji xwe re bi örnek kin yanî bi mînak kin kî xwe zimanî xwe hûr bikin xwe pêş de bibin. Ya zaten niha veng her generasyonekî bîn masayekî ma kulturê xwe wenda neke Yê kurkê xera tişkî bîn, vê cara kurkê wana kurkê xera bîn ya veng veng xerê. İşte manê wê ez hatim vir kombînasyonêk ez hatimî yan li vir hatimî dune li vir va kultura me heynoy bi ew bi wê kombînasyona min jî tişkî xey cuda farklı çêkir. Yani inşallah jî gence me tengê jî veng tesîr bin wê bîn kî tema va stîla ya jî va vî ewkê dixwîne vê stîle dixwîne em jî gorî xe gorî zemanî xe binî kî genc pir modern muzîkê xedin ser wana wana jî bikanin yani şorê kurmancı çaxa wa melodiyana kin yani Kirinî hîna kulturê me namire. Hîna ye hîn jî zimanî me namire. Ya zimanî me hîn jî hera belkî jî qewenda nabe. Çünkü as hêlkê de em ê asîmîle dibin. Em derêk em jê wetinî em ê tişnî heytinî pir tiştî lüks heytinî tiştî jî terê ba me teva dibe. Vagî tirsa me işte bawer her kes vê ditirsê yani vê rastiyê dizane yani. Min va jî dî xortî me yan jî generasyon an jî Kurdê Anatolê Navîn li vir mezin tu in tu rojeve de yan jî tu günlük tu dengkirinê xwe de çiqas bi kurmancî deng deng nakin axtê ku wate kilama gîj kilama gotin ser. Yani kilama gotin ser. Li wê derê jî wextê got didin ser kilama carna bi xet wîn jî rast diwên. Ew jî tiştekî xweş e. Yanî tu vir de wek ez dixwazim bêm dîmekî ew strane me kilame me li dijî asîmîlasyonê tişkî pirî mezin e. Yanî gucika pirî veng nikanî cire cikere wenda be. Yanî yê te mîna te gotî ez yek biraziyê min e xwarziyê min e wextî kurmancî kilama din tu duyî teme perfekt dibîne. Dengkirine niye qez niye hunewne. Mîna te gotî işte ku gotinî xere ew wenda nav ew jî tişkî yani mühim e yani zaten me serê de ji gotu yani müzikê sayê müzikê de kültürê me yê zimanî me yê dimê yani watiyê va çaxona. Spas. Ez dixwazim tu ji me re straneke dibî bi gîtarê xwe. Ek temaşemanên me ji ku didine ser dixwazin barûk dixwazin ek em çend stran dibêjinê. Disa tengî mîna Çanakkale tabî van va jî heket kirdine yani şerê siftê bo 100 salî ber vê wexta ku Yunan ketinî nav gundê me işte tengê me bên ecnebî wetinî û eskerê wana jî mîna tabî kî diçûn gund gund çext bûn mîletî gund digot kî aman man nên pêşî me pir car diçûn erzaq tişt dan esker ama sek nekevin nav gund. Nav gund. Têke ya çavî xeber din keçik bûkê me yani wana gawrin yani. Gotin me suretî xwe suret nexin. Suret nexin. İşte niha kez jî qala keze dibe. Kez jî tabî wana girtiye veşortine. Kezê wê qesirin bî wana çim bûynin ya heyn bin. Wala naberkê de işte wexta wana veşîr kirî pismîm jî kezê dixwastî ji xwe re. Wana nedane pismîm gorî gotinê min bîstî tabî. Pismîm jî hesûdê xwe çûye esker ûnandiyê işte naberê ew ki digo diyarî bûnane duwê diyara xelandine kezî heynan yani vana giyara dînê dîn kezê bi xwe re birine işte. Boyna ser kezê. Boyna ser kezê. Wextî kez tere giyar yûnên çend sal şiva çaxtê xe dizîne işte bi gêmê dine tê işte gotinê tabî xaltiyê min duê Dayê atma bizi denize gidelim dayımıza tişkî ben şort xeya yani gorê gotine yani vane kurkê xe waftine dengiz çünkü va namusa. Min jî bîstim. Erê. Min jî bîstim. Dayê kî şorkê de ji bi zirî gör ji me re mîne. Yani va jî zamanê berê seyê xûne hevdu dikuştin yani. Dikuştin rast e. İşte bu maçı derbas nekir. Derbas kiriye. Ya jî derbas kiriye. Baki bine bilorine berfê çiya bihelîne destî wana dimenekîne bizirêkê bir ji me re mîne. Mere mere kesê mere pêşiya te ket her bû şere dene denge ne xewere şûnda berva min vegere. Mere mere kesê mere pêşiya te ket her bû şere dene denge ne xewere şûnda berva min vegere. Mala te bi desta neqişan tîlek perde sera kişan mal şewtiya bisma mîzanim cikêra qelem sera kişan mere mere kezê mere pêşiya te ket her bû şere dene denge ne xewere şûnda berva min vegere. Mere mere lêlê kezê mere pêşiya te ket her bû şere dene denge ne xewere şûnda berva min vegere. Bakî sore diqefilîne belkê darê dimeşîne. Pisangê berfê dibarînê Kêz hatiye dev bixûnê Mere mere kezê mere Pêşiya te ket herb û şer e Le ne deng e ne xewer e Şunda berva min veger. Sawt xweş be. Ez dixwazim çend peyam li ji me re nivîsandine ez wana bixwînim yek ji wan Fatih Baran e dibê kek hemo benim iş arkadaşım ve dostum birlikte Kraverkstil yani yaratıcı atölye dersi de veriyoruz. Birlikte üretip fikirler geliştiriyoruz. Çocukları bu şekilde hem normal derslerde hem de günlük hayatta okul okula daha çok bağlamalarını sağlıyoruz. Spas Fatih Baran, bawer bikim Fatih Baran jî li dibistana te mamoste ne? Yek yek dişixlînî li Ha. li mektebê. Silavê min hene. Silav germ ji wî re jî. Mesaja te yê xweş. Erê. Wek din kesek şandê hebûn ez bawer bikim hevalkî di jî şandibû peyamka xweş şandibû kurdî nivîsandibû. Koma Sîrgin Keko şandiye divê silav ji we giştka re veşan xweş spas Keko. Terza hemû cuda ye divê. Erê. Koma Torem Memet ew jî hunermendekî me yê Anatolê Navîn e. Hemû celikan silav û rêz em jî silav xe Silav û rêz ji te re jî em silava xwe ji we re tişîninî. Em niha giran giran ber bi dawiyê terinî lê ez dixwazim kilamke di jî ji te guhdar kinî. Ez ber kilamekê te xwestî yani stranaka min ê şivano hê ez tabî we naxwazim niha bîm çunke ew teng bi rîtmîk e. Ya ez stangê bixwînim. Erê dixwazî wek helbestê wê bixwîne. Erê. Şoreke xweş in. Min va şorban jî tengê jî alîkariyê him bîrnebûnê ez abone dibim min ji derehînandin him jî ez tesîrê vê bîm yani hekiyatê vê ez rokê çûm işte şevekê em çûnî ba şivankî war dada ji me re got Bimin ez ji we re qurbankê şarjê kim goşt bixwin me got na em ê her ecela me ye. Lê bila em disa ji tengê rûniştinî. Wexta wê deqê em rûniştinî qala hekiyatê işte rivi gur çing tev ev dişixulîne çing tev ev stratejiyê dikine. Qala vê kir Ya min got vay pir interesant e va hekî. Pir xweş bî. Pir xweş e. Yani ez te evan cila qut bîm. Dêkî wextêk ba duat em car car em ê tabî raketinî tê mêskî rivî ser neqewekê bayî ji erdî rivi de berva me tê gur jî ters e. Yani vê axzê din e wextêk kûçikê me bînê bînê rivi heytinin berva rivi dirvine. Yani çing berva rivi dehewtine dirvine Gur jî xeber dide gur jî pêz. paşta xeber dide pêz yek du peza yedin vetsîne heytine duê. Duê yê dibe yani min got veng duê xerê geçimê ve çin duê. Pir yê duê ew jî ew jî rizqê wan e. Dîsa jî çofera bî. Yani işte ew pir çi xoşê min manê ve manê ve min got Ka ser wê gotin nivîsandin yani Erê ser wê jî min va gotina nivîsan Kerema xwe em bêmî me hesretî ji me re ew gelê xe Tu jî tu ji veng binda sazkî veng zelal ji me re xweş tê. Şev şeva çolê pûş û dar e, dor paş aliyê mişk û mar e. Îv derketiyê eyazî sar e, gurî nêzik biyê zûzkê nar e. Lo şivano yar şivano, lo şivano dê qurbano, kerîk pez ra bû xwedano, keriyê pez ra biyê xwedano. Pez rabû şevîne toz û dûman e, qerebaş di ewtê qereman e, rivî digere pire pêvan e. Gurî nêzik biyê li neqewê wan e. Kulav lê dirî kirasî qilêr e, xwiyê sar biyê kî dibê şêr e. Yani kî dibê qehreman e? Mawzerexek xebîr kir gomê li jêr e. Gur nêzik bîye şivan lê nawêre. Nawêre. La şivana la şivana de qurbana kerî pez ra bû xudana keriye pez ra biyê xudana. Mala te ava pir xweş bî. Spas. Hemû ez dixwazim dawiyê kilameke aliyê me di vîrê te de tu dixwazî bi nefes bi tefe ew jî saz lê dixe ji me re bî heye em Ew jî repertuarê xwe de me ewna nînan. Ez ê bixwazim yeka xwe din bîm. Bê te kujan gotî. Yê me birina me tê. Ê birina me tê jî em bînî va ma va strana me yê dawiyê bi. Erê. Birina me tê jî va tengî nîskî qala lakî xalî min dike olayke weng wê sale bû 2011 em erbênî wê çaxor bû yani ez tam gorîk ez tê bîrî min. Tabî vana problem nexê hûn li Almanyê bi bi qoynî xevo işte çi bû xerse em wê axzê nizanî işte tengî tartışmek xew problem ne bi kêre işte bi şûr çend cara işte zik da ew kirî kêr dirandiyê bi ew kê dixwest Navara şer de yek mir yani. Erê ew jî li ser wê. Ew jî işte lakê xalî min bû işte va jî mînak me çima veng başorina min veng top kirin Xaltiyê min mînak ew lako mezin kir ew jî li vir derê dimê. Yê tabî yê pir jî doxirû şewe dibû. Wê jî alikariyê te kir? Şore wê jî tengê tê dana. Pir carê jî şore dakî min boy birangî xe tê dane. Me veng kombînasyon kir. Erê. Çi xes Çenga te dukeko gîçan. Em ê gîtarê heynî. Baş e du gîtar. Lê mexîne, lê mexîne, paşeportê bişewtîne, qurban lavî me bişîne, were pezîxe biçêrîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşeportê bişewtîne, qurban lavî me bişîne, ma were pezîxe biçêrîne. Kaka min malivîne, etkê min ê pirêdîne, ya were tirbe ser bixelîne, ya xaniya li ser bixelîne, ya were xaniya bixelîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşeportê bişewtîne, qurban lavî me bişîne, ma were pezîxe biçêrîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşeportê bişewtîne, qurban lavî me bişîne, ma were pezîxe biçêrîne. Qurbana we me ji min dûr e, kêra xwe peleka şûr e, birina me tê pirê kûr e, qurban koma we yê hûr e, xemîş mekin komê hûr e. Lê mexîne, lê mexîne, paşeportê bişewtîne, qurban lavî me bişîne, ma were pezîxe. Çirîne. Sewt xweş be, ji te re jî dest xweş be. Ya gelek xweş bû, kulam pirî xemgîn û rastî dengê me hate giharandine. Em geştin dawiyê bername xe, tu gotin ke te dawiyê heye ez dixwazim wê jî biwîzim. Em ê bername xe îro bigirinî. Em bernameyê gotinê jî em disa bi straneka min ê ez bixe newêm disa vî stranê jî ez dixwazim mîna disa qal bikim mîna bi helbestikê. Tengê qala vî zemanî me dike. Min dixwast tengê jî yani tim tiştî berê newe yani ma tengê mîlet bêkî yani vî zemanî çir dibe em çi Çi wenda dikînî yanî wextê ke em ji gundî xebar dikin terî vi dere çi wenda dibe li wê dere çi çi çê dibe em gîştikê dizanî kî yê me kurkî kurkbûnlixê me bi wexta em diçûn îzine bi heyvana bi tiştî wen derbas dibû wî zemanî geçimê pir meriya bi şîr û şta yanî rençberî û tiştî wen bû yanî Niha jî giştik ev bûne yanî giştike pere dişinî terne işte tiştî bi ba dîstine mecbûr mane yanî ê niha belkî jî kê rehet in yanî. Manê we dê balxûne li jir malana mare tî bûne li gundane dengê qaza bîr bûne xaniyê bi kerpîçê nemane yek tirki den dikin kurkê kurmancane. Loxente û dukane ningê ji xwe berdane, bi cixare didane nemane, Samsung iPhone di destane, niha jî Facebook û TikTokê dane. Derneketiyê ji ciya, hubiyê program û dîziya. Rangê sîvatina zeyek dikevina giliya, dajona motor texsiya, qilekê xedayê benda îzinciya. Motor di qerêçke nextê bi xudiya de, qaw qacaxa derxe çerçiya de, pere geştinê hev bi xaniya de, tansiyonî radoya mêlîxe bi zeviya de, te şa kirî li wê keçikê bi Ewropaciya de. Gunde gunde xweşa havîne. Bi salê bi makê biwîne. Beriyê germ bimêrîne, hêlkê dole hêlk şîne. Şîreta bike qîretê bikişîne, gerra te jî tim Antalya û Mêrsîn e. Dest sewt xweş be, pir xweş nivîsandî rast jî ew jî gotine niha ne. Temaşevanên hêja em silavê xwe germ dîsa li dawiyê jî were tişînî spas ku we guhdarî me kir. Ji bo min ez gelek kêfxweş bûm ku me hunermend dîna bername û kilamen xweş gotin. Em ê carek di hevdu bibînin, bimînin di xweşiyê de bi xatirê we mala we ava we.